Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala seyyidina ve nebiyina Muhammedin Resulillah ve ba'd. Xişk birayet rezdar Xwedê hez ket babetê evrike me ba behs me ba amade kirî em dê behsê wan mala keyn, wan xêzana û xaniya keyn evêt Xwedê Teala hejê diket û pêxemberêt wî jî hejê diken û meleyket daxilî wan mala dibin. Ew kîş mal in? Kîş mal in Xwedê hejê diket, pêxember hejê diket, meleyket jî çine tê ve. Û ew kîş mal in evêt wek cihê razîbûna Xwedê û pêxemberî. Rastî heker mala mirovî, xêzana mirovî, Ew mal û xêzan bîn. Eva Xwedê hejê bike û Xwedê pê razî û pêxember pê razî bi Xwedê nîmeteka geleka mezin e. Xwedê Teala dê bereketê êxte tê de, dê xweşiyê êxte tê de, dê îmanê êxte tê de, dê seadetê û bexteweriyê dê êxte nav may malê de. Ka de sehkênê ev mala hosa xêzana hosa Xwedê hejê diket bêguman hindek Hindek binemayê tey, hindek em bêjinê hindek şengisteyê tey, hindek usûlê tey yanî bûye eger heta ev malê tenê hecê dikin. Eger em sehkênê taban ma ew mala bisilman e em bêjin. Mala bisilman e, mala bawerdar e, eva ku wek bûye eger cihê rahetê û îtmînanê ev mala henê ye. Hindek binyatê te. Êkê ji wan binyata ev ye ew mala ewa ku tewhîda Xwedê Teala. Yanî ew mala wek tewhîda Xwedê, êkatiya Xwedê, îman ya bawerî bi Xwedê hey, bawerî bi navê Xwedê hey û hatine terbiyet kirin ser navê Xwedê El-Rehman, Rehîm, El-Melik, El-Qudûs, El-Selam, El-Mu'min, Muheymîn. Cebbar, Mutekebir, Basîr, Semî, ew mala ser vê hatiye perwerdekirin. Ewa Er-Reqîb, ser reqaba Xwedê hatiye perwerdekirin. Xwedê diniyasît, navê Xwedê û bi hizira xwe Xwedê Teala de diken, navê wî û ezemeta wî, sîfatê wî. Ev mala henê bizana maleke Xwedê hejê diket, pêxember hejê diket, melaîket çine nav de, malaka mutmaînne û mirtah e. Çimkî bu çiya zakire bi Xwedê, Ellezîne amenû we tatmaînnu qulûbuhum bi zikrîllahî. Ela bi zikrîllahî tatmaînnul qulûb. Her wisa ew mal ewa weko Xwedê hejê diket, ew mala ewa weko hatiye avakirin ser ebdîniya Xwedê, bendeyatî bi Xwedê, taetê bi Xwedê biketin. Çend ew mal ya mirtah e ewa taetê Xwedê diket, zikrê Xwedê diket, nivêjê diket, sedeqê didet, zikatê didet, rojiyê digirît, Quranê dixînît. Ev mala henê ewa perestinê bi Xwedê diketin. Xêzana tê de ewa perestinê bi Xwedê diket, Xwedê hejê diket, pêxember hejê diket, melaiket çine nav vê malê de. Tu hizra xwe bike Xwedê Teala dibêjit Ellezîne amenû we tatmaînnu qulûbuhum bi zikrîllahî. Ev xêzan he çunkî zikrê Xwedê dikin ku ew jî perestina bi Xwedê Teala, dilê wan mirtah e bi zikrê Xwedê. Nivî di zikrê Xwedê, rabî di zikrê Xwedê, tirsî di zikrê Xwedê, birsî bî di zikrê Xwedê, têr bî di zikrê Xwedê, derkevî di zikrê Xwedê. Ev mala geleka mirtah e. Derûnê wan gelek gelekê mirtah e. Tu bêhî sehkeyê wextê nivêjê diketin. Nivêj! Pêxemberê got sallallahu aleyhi ve sellem, Erihna biha ya Bîlal. Ew ew kesê spêdê rabît nivêş nîne, êvarê nivêş nîne, şevê nivêş nîne. Ew zalamê nivêj neket, bawer ke jinka wî ser mirtah nîne. Jinka wî, xêzana wî, eyalê wî. Çend xêzan hene ev rike gelek mişkîlê tona ser hindê ne, çimkî zalamê wan ne dîndar e. Diyanet nîne, nivêş nîne, Quran nîne, ev tişte nîne. Û ji bilî nîne şerê dîndariyê diketin nav malê de. Malaka şîqaq Neviyan, kerbûkîn, heqd, hesed, direw, fêlbazî îla axir hed ev tişte nav de peyda bûy. Ka ew mala ev tişte hemî nav de nebît, dîndarî nav de bît, nivêjkirin nav de bît, thîqe û bawerî û qenaet û îxlas û sidq, rastgoyî nav de bît. Çimkî ev hemî dîn e û îman e. Ev hemî ebdînî ye bo Xwedê Teala. Vî rengî ev xêzane he gelek geleka arama ya mirtah e. Ew xêzana Xwedê jê razî û pêxember jê razî û melaîketê di Xwedê tên dîwanê di xwe, meclisê di xwe di wê malê de kom dikin. Ew mala kelîma Xwedê ser hemî kelîma ê xistî. Wextê kêşey çêbît navbeyna jin û mêra de, navbeyna kur û baba de, navbeyna xêzanê de, ev mala henê ew ku bêjinê babo werin de seh kêne ka Xwedê çi gotiye? Pêxemberê çi gotiye silav ser bin? Çune dev zanayekî, evî zanayê çawa fetwa bû da, gotê tu yê neheqî, tu yê heqî. Xilas, ez neheq im, dê xwe teslîmî emrê Xwedê kem. Ev mala henê Xwedê hejê diket, pêxember hejê diket, melaîket çine tê de û gelek geleka aram e ev mala henê. Bes ew mala ku xwe teslîmî emrê Xwedê nekirî, wekî Xwedê Teala gotî, Fela we Rabbike la yu'minûne hetta yuhekkimûke fîma şecere beynehum, thumma la yecidû fî enfusihim heracen mîmma qedeyte we yusellîmû teslîma. Ew bawerdar nabin heta xwe bi diristayî teslîm neke. Û her gava xwe bi diristayî teslîm kir bizane ev ê tenê dê mirtah bin. Dê dê mirtah bin. Fe îden ew xêzana xwe teslîmî emrê Xwedê kirî kêşê to yet hel bûyî û yet mirtah bûyî. Ew xêzana xwe bi diristayî teslîmî emrê Xwedê nekirî kelîma xwe, peyva xwe, hewayê nefsa xwe ser ya Xwedê Teala ê xistî, peyva Xwedê û pêxemberê ê xistî, Xwedê ew xêzana heniye keftiye nexweşiyê de. Feqîrî, hejarî, dervederî, telaq, deyndarî hemî tiştê bi serê wê xêzanê hatî. Heta xêzanê me ew bin yê Xwedê pêxember hejê dikin, lazim e tewhîda Xwedê, ubûdiyet, kelîma Xwedê ser hemiya bîtin, her wisa emelî bi sineta pêxemberî bikin sallallahu aleyhi ve sellem. Ew xêzana sineta pêxemberî, hedîsê pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem bin, emelî pê bikin. Û sax ken nav mala xwe de û Qur'ana pîroz nav mala xwe de sax ken, ev mala henê malaka geleke pir rehmet û bereket e. Pêxemberê gotê sala selem, Melaketê Xwedê bi nîne kîtaba Xwedê di malekê ve bihête xwendin, cihekê de bihête xwendin îlla ğeşiyethumur rehme, Xwedê dê rehmê bi we de bide xwarê. Çend dê xweş bî tu digel kurê xwe, digel kiça xwe, digel hevjîna xwe pey vebirîn nexwarê Quranekê bînî, rojê deh deqa çarîkekê bi Quranê pelgînin pey ve bixînin. Nîşa êko du biden, êko du fêr kenê, eyalê xwe fêr kirê. Bila mala te bîte medreseka Quranê. Dê gelek gelek rehm dê hête dilovaniya Xwedê dê hête nav vê xêzanê de. Heke gelekî tey dibêjinê kurê min guhê xwe nadîte min, kiça min guhê xwe nadîte min. Ê bira hefteyê rojekê pey ve birîn nexwarê. Hefteyê rojekê. Çi bo nebêje jî bes Quranê pey ve bixîne. Hefteyê rojekê bi saetekê. Tu berê xwe bi derê çawa kurê te di guhdariyê bi te ket. Çawa kiça te di guhdariyê bi te ket. Tu berê xwe bi derê çawa di guhrîneka mezin di nav xêzana te de çêbîn. Ğeşiyethumur-rehme ve enzele aleyhimus-sekîne. Rehet, mirtah, mirtah el-bal. Tu dê derkevî, dê çî, tu ê mala xwe mirtahî. Boçî? Çimkî te berê wê da sineta pêxemberî û te berê wê da kitaba Rebbil Alemîn. Ew xêzana ser teqwa Xwedê Teala hatiye avakirin. Teqwa, tirsa Xwedê, reqabeta Xwedê hatiye avakirin. Ev ew xêzana Xwedê hejê diket, pêxember hejê diket, melaîket çinê û mirtah e jî ev xêzana he. Çenda giring e tezkiyet nefs me hebît nav malêt me de. Ez eyalê xwe gel xêzana xwe pey ve muraqibeta Xwedê ser zêde bike. Tu neşê kamîra bidaniya mal kanê kê çi kir kê çi nekir. Tu neşê şirta bidaniya ber malê be eyalê xwe filanî filanî kê çi kir kê çi nekir. Bes tu dişê. Tu dişê muraqibeta Xwedê ser zêde ke mirtah here Ewropa here Sînê kîj welatê te bivêt. Heyvekê here tu yê mirtahî. Tu yê emînî ser kurê xwe ser kiça xwe ser jinka xwe. Xiyanetê naket, diziyê naket, şûlêt xelet naket bû, çinkî muraqibeta Xwedê te dilê de mezin kir. Heta ma heta malêt me temîn bin, aram bin, mirtah bin, xêzan mirtah bît, divêtin tu ser van binyata tu ava bikey. Ê divêtin tu va binyata nav mala xwe de tu zêde bikey. Vî rengî tu dê şêyê xêzana xwe ava key. Eger ev e nebin, tu neşêyê ava bikey. Sehkî Ehmed bin Henbel Xwedê jê razî bît. Ehmed bin Henbel gotê 40 sala ez û hevjîna xwe di gelê de bûyn 40 sala. Ez û hevjîna xwe di gelê de bûyn gotê careka bi tenê jî ez û ew nakok û muxtelif nebûyne. Gotê ez û ew ser hemî tişta di rêkeftê bûyn. Her tiştekî hebît îlla ez û ew ê di rêkeftê. Nîne wê muxalifa min kir bît an me muxalifa ê ku du kir bît. Me serpêçiya ê ku du nekiriye. Boçî? Çimkî ewana serê xwe dana bin sev yanî xwe êxiste bin sibera Qur'anê sineta Pêxemberî sala selem xwe servê terbiyet kir lewa nakokî û îxtilaf nabeyna we de çênebûn. Dua dikin Xwedê Teala malê me heş malê me û xêzanê me biket û me dua dikin Pêxember hejê biket. Dua dikeyn milyaket bêne nav malê me de û dua bi me bikin û Xwedê ji me hemiya qebîl ket. Heta em hîn babetekî digihîne ku di Xwedê ji razî bît. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.